Dayika Caziye, dayikeke xwînşîrîn û dilovan e. Jineke rêk û pêk e. Bi cil û bergên xwe yên kurdî dîmenekî gelekî ciwan dide. Ew xelka gundê Xerezê ye. Xerezê jî gundekî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Caziye li wî gundî pez xwedî dike. Şîrê pez didoşe û pê debara jiyana xwe dike. Dayika Caziye behsa xwedîkirina pez, bêriyê, çêkirina mast, penêr û rojên xwe yên berê yên ciwaniyê dike. Heta niha teşiyê dirêse. Dibêje wê alîkariya xesûya xwe jî dikir. Teşî dirist, tevn çêdikirin, werîs çêdikirin û tu carî wan di ciwaniya xwe de nizanibûn westabûn çi ye. Behsa rojên xwe yên berê dike. Rojnamevan Zozan Mihemed çûye serdana wê ev berhema ciwan amade kiriye. Pezê me şelê dihat ser bêriyê. Ya yekî serî digirt me didoat dot ya min serî digirt xesoa min didot. Wê çaxê xurt wisa xwe bû. Îca min jê serî digirt me didot du satir. Îca min ê raşta şîr du satir vaniya malê bala kira tencereyê min ê bida ser tiftî min ê agir bida bin min ê germ bikira xweskê min li hev dixist heya dikeliya. Îca min ê daniya erdê min ê firaxek bibiraya min ê berra firaxek da bikira dijî. Uca min ê banî hundir hesar bû me heyvan dikir, me dixetan, me cilik milik davitin ser heta hema şûnê du sê saetan. Me ew mas kişif dikir. Teştê me sifir hebûn hewl bû. Me jî ew mas taya bara kira teştê sifir du kekme hebû me datanî ser dikê merkeb hebû me ser da dikir. Me şîr didot, me tanî malê vala dikir. Me parzû dikir me tanî malê. Me dermanê penêr bavê tayê. Heya hema şixulê sahil kerî saeta me penêrê xwe nerî dê çê bûyê. Dê bûyo qalib bû mas. Ji me pazbûnê xwe vaniya. Me vana kira pazbûna têxista teştê. Her av jê çû me avayê dirja. Her av çû me avayê dirja. Me bade û dikir me dikir serî awir û bi rober me dikir safê. Erê eyamê vê berê bû. Mala Xezûrê me her payiz ya golikek digirtin. Golikek ji bo dermana û ya jî du mî digirtin. Îca ew di me xwedî dikir û êm hebû, qalik hebûn, me dan wan qalik dibûn diedilîn, digot deh ka deh rûyê kanûnê ewil diçû kanûnê diduwa. He dehkê kanûna îca me dermana şerjî dikir. Goştê golika ba, ê pez ba, ê miya ba. Îca pîra me dikir qelî. Sê çar roja pê dima me bez dihiland û me qelî çê dikir. Îca zivistanê her me pers pêça me mehşî çê dikir. Me lê reza ba, rezê me hebû berî. Îca lepa qelî davêtin wek cewahir bû xweş. Pîs me dirist teşiya. Îca me tem çê dikir, xesuan tem çê dikir. Îca min jî alî wê dikir. Îca me jê re hewlo dikir gulok. Me dikir gulok, îca me çê dikir ha ha qêse ê me dikir sicade, ê me dikir merş, ê me dikir. Ferd, ê me dikir xaş, ê me dikir qurçikê bîstana. Erê wele. Ewlo bû ha. Eyamê me ewlo bû la. Mo dişkinî pîrê uca me dikir gulok, uca min û wê me dirist. Me dikir werîs. Çek ser tifkê bû û nan tenûr bû û ava bîrê desta bû û rêjkirina guherê bû û em ne teebîn û em ne dibetilîn me ne digot ay û derek me nedêşiya. Ha û xwarina me jî Rûnê hur bû û mas bû û meyir bû û zivistanî şorbe bûn tişt miştê zivistanî û havînî jî bîstan bûn û cûr bûn û petêx bûn û şebeş bûn û xêra Xwedê pir bû. Erê heyamekî xweş bû. Temenekî dirêj û tenduristiyeke baş û xweş ji dayika Caziye re hêvî dikim û dixwazim. Mala we jî ava we temaşe kirin. Xwe.